Belê Katya weka hero me hin mijar amade kirine di koşeya moda de lê mijarê me yekemîn ew bi taybet em ê behsa birha bikin. Tê zanîn ku gelek em bêjin şiklê rû gelek hene hinin jê daîrî tên hinin jê wek çarqorzî tên hinin jê piçkî dirêj tên em ê nas bikin bê çi modêla birha a herî munasib ji her wecî re çi ye. Dibêjin ew rûyê ku wek şiklê dil e şiklî wî na çawa ye enî gelekî fire ye û fek biçûçik e ka çiya tê zanîn ku heyfa wehbî rûyê wê na wilo ye. Dibêjin ev rû ev rû em bêjin birhê herî ê minasib jê re ew birhê ku girover tê ji terefa piçkî daîrî tê ti teqwîs tê tune ye ewaya wê gelekî xweşik bi ji wî wecihî re wê bêhtir Em bêjin çav bêhtir bê xuyanîkirin wê bêhtir mezin derkeve. Ji ber wilo em dibêjin guhdarê me çi kesê ku ruhê wana wek dil bi wek ku me got enî fere ye gelekî fire ye û çend yan jî fekê wana biçûçik e. Ewaya birhê herî baş jêr e û modêla herî xweşik jêr e ew birhê ku ji dawî de girover be û piçkî kişandî be. Em bêjin ew rûyê mustedîr yan jî girover ew jî birhê ê em bêjin wek qews Wek kevankî bêhtir ew waya munasib jê re kaçiya. Ew jî dîsa bêhtir şiklê rû derdixe. Belê guhdarê me wek me da xuyanîkirin çi kesê dîsa ku rûyê wana girover be ew birhê ê miqeweskirî ev modêl tê zanîn gelekî di nav me de bi keçik kaçiya em gelekî bi kar tînin vê modêlê lê ew rûyê ê girover bêhtir ev modêl pê dikeve. Em bêjin rûyê ê sisya bi me re şiklê wî na beyda wî ye wek hêkê tê kaçiya. Dibêje ev kesê ku rûyê wan a wilo be heme modêla tê birha bi wa dikevin. Çi modêlê deynin bi wa dikevin ji ber wilo dibêjin çi kesê ku rûyê wan a wilo be ew gelekî xwedî şens e û gelekî em bêjin mehzûz e. Baş. Rûyê di modêla di ji rû yan jî şiklê rû em jêr dibêjin rûyê elmasî. Tê zanîn ku ew em bêjin enî dîsa jî û fek wek hevdû ye. Wilo ne ne vir mezin bûn tê de heye û ne vir yanî bi hecmê wê ne tenasuq gelekî di nava de heye. Hecmê fek û enî wek hev e. Ji ber wilo dibêjin em bêjin modêla a birha herî minasib jê re ew birhê ê Mustedîr jê re dibêjin bi erebî. Dîsa jî divê teqwîs tê tune be, ew jî daîrî, nêzîkî daîrî tê. Kaçiya dîsa ev modêl bêhtir jê re minasib e. Çi kesê ku rûyê wana çarqorzî be yan jî murebbe be em bêjin, fekê wana gelekî fire ye wek Qorzî jêr çêdibin. Kaçiya tê zanîn ku wek em bêjin wek murabba yan jî çarqorzî û enî jî gelekî fire ye. Her wiha çend jî gelekî fire ye. Evana dibê çiqasî bir gelekî qalind bin û em bêjin kesîf bin û wek xwarbûnkê di taliya wê na dihebe awaya wê gelekî baş bi ji vî rû wî re evaya teqwîse di taliya wê na dihebe. Kaçiya yanî qalind. Û teqwîset piçikî zirav bû teqwîset tê dihebe awaya wê bêhtir xweşikbûna rûyê wana derxe. Ez dibêjim wecihê Angelina Jolie wilo bi çarqorzî Belê kaçiya wego ji wêna tê xuyanîkirin ew rûyê Angelina Jolie tê tê zanîn ku ew el rûyê ê ê çarqorzî yan jî el wecihil murabba. Belê kaçiya mijara me di dua ew dibêje rengê nenûkê te tê dirêriya wê re nas bike bê tenduristiya te çawa ye. Kaçya tê zanîn ku gelek reng di nenûka derdikevin gelek cara rengê spî tê derdikevin wek buqehan spî derdikevin gelek cara rengên şîn derdikevin em bêjin ji ber wilo em ê bidin xuyanîkirin bê sedemê vana çi ne. Dibêje dema ku rengê spî li ser nenûkê te bê xuyanîkirin evaya dibêje wek ku nexweşiya enîmiya ewaya wek ku dibê ewila derketina wê ye fiqir dem ji ber niqsa kalsiyom tê diheyî kêmaniya kalsiyom em bêjin kêmaniya hedîd yan jî hesin evaya giş dibe sedem ku ev nexweşî bê xuyanîkirin li cem te û ew buqeyên spî li ser nenûkê te bên xuyanîkirin. Ji ber wilo dibêje hay te ji vê yekê hebe ev tişt ne baş e. Dibêjin ji alîkî di de rengê spî belkî delîlê tiştin din e. Em bêjin oksîjen xweşik nagiye ser mejiyê te yan jî wil evaya jî tehdêl te dike. Ewila hîna çawa tê xuyanîkirin kaçiya nenûk gelekî wilo em bêjin ziwabûnik dikevê gelekî spî dibe gelekî gelekî tehdelê tê. Dibêjin ev jî dibe sedemek ku nexweşiya sikerî jî bi te re be, nexweşiya şekir bi te re hebe. Ji ber wilo dibêjin hewl bid ku gelekî şînî û fêkî û goşt û biqûliyat yan jî wek himus wek nok va nok û fasolî û tişt miştê wilo hûn bixwin. Dibêje dema ku rengê zer li ser nenûkê te bê xuyanîkirin ew dibêjin ev dibe sedem ku nexweşiyên fitriyat gelekî ser nenûkê te bên çêkirin. Ji ber wilo dibêjin hewl ned ku tu tişkî bike leh tu here cem textor ew ê textor dermanê herî ê baş ji va fitriyata re ji te re Deyne binivîsîne û bi divê tu bi kar bîne te gelek cara bi kar bîne ji bo ku tu ji vî rengî xelas bi û em bêjin ev fitriyat here. Rengê di dibêje dema ku tu bibîne rengê nenûkê te gelekî tarî dibin em bêjin bi ser qehwe dirin ne rengê wê ê normal e. Bi ser qehwe de bi ser reş de dirin dibêjin ha hewl bid got cî de here cem diktor û tu bera te fehs bike ji ber ev dibe encamê wêna ku nexweşiyên cildî bi ter de bên xuyanî kirin dibêje ev aya gelekî nebaş e yanî heta ji te bê hewl bid got here cem diktor û derman na ji te binivîsîne ji bo ku tu ji vê nexweşiyê xelas be. Kaçya gelek cara em dibînin nenûkê me zû bi zû dişkên gelek em bêjin wek qelşa dikevênê. Vaya dibêjin gelek sedem jêr hene lê sedemê herê ê ê sereke dibêjin Kêmbûna av avê di laş de. Ji ber wilo hewl bidin ku hûn gelek avê vexwin wê ew bibe alîkar bo re ginenûkê we ev şikenandina tê de zû bi zû here. Merîne de her te feqerak dixwend min va nenûkê xwe nerîkane vê kîjan Kîjan ji wan e? Bena. Baş e tiştek tune. Bes a zû dişke ev heye. Kaçya ez dibêjim ev mesela zû got dişkên li cem geleka ji me heye. Ji ber wilo ez dibêjim wek ku dan xuyanîkirin kêmaniya avê ye her wiha dibêjin ti nîzamek xwarinê ne ne baş bi kar tîne. Bera hewl bid ku nîzama xwarina te yan jî xwarinê ku tu dixwe gelek hesin û protînat tê de hebin wê ewaya bibe alîkar bi te re ev nenûkê te xurt bibin û şikenandina tê de Piçkî sivik bibe. Belê guhdarê me em ê niha behsa em bêjin darçînê bikin çi fêdê darçînê li laş heye ka çiya li tenduristiya me em ê ana jor bidin xuyanî kirin. Belê neda fêdê darçînê gelekî hene wextê xaseten wextê yek bi şewbê bi dibêjin darçînê bikelî û va û gelek jê darçînê dixin nav çayê de û bi rastî tamkê gelekî xweş didênê. Belê kaçiya wego me ji guhdara da xuyanî kirin em ên ha behsa darçînê bikin çi fêdê wêna bêhtir li sihetê hene li laş hene em ên ha ji war bidin xuyanî kirin bêhtir. Belê guhdarê me wek got tê zanîn em bêjin darçîn gelekî baş e her wiha bêhnayê gelekî xweş e kaçiya gelekî dibêjin û erzan yanî ti ti tedawê na tune ye ji ber wilo dibêjin gelek kesa di qirfê wek yan jî darçîn wek tewabila bi kar tanî di Mitbexa xwe de bi taybet wek em bêjin îtîbar dibû wek tewabilin şêrîn wek got te da xuyanî kirin ana jî ew diket nav em bêjin nav çayê de ew jî gelekî baş e gelek caran hin dixin nav em bêjin wexta xwarinê çêdikin kaçiya davêjin ser goşt bi taybet her wiha wexta davêjin nav em bêjin wek fasolya yan jî wek Noka tiştê wilo jî davêjin ser dîsa jî ew gelekî dibe alîkar bi war e. Belê ne de helwiyat jî gelek jê ew bi xwe bi darçînê yanî wek bê tam gelekî xweş didê dide helwiyata. Belê kaçiya belê. Dibêjin dema ku hûn darçînê vexwin ew alîkariya we dike ku hûn ji gelek nexweşiya xelas bibin yan jî sivik bibin. Teban gelek em bêjin gelek delailê nexweşiya hene ka çiya em gelek tiştê şîn şînkayî em vexwin yan jî tiştê em bêjin tebîî ewaya wa wek dibe wek mudadat heyewiyê jê re ji ber wilo dibêje ew gelekî dibe alîkar bi te re gi ji seretanê xelas bibe yan jî nehêle gi ev nexweşî li cem te derkeve her wiha dihêle idraka te yanî ji zanebûna te piçkî xurttir bibe em bêjin Zakîra te xurttir bibe. Her wiha dihêle dewra dema wî a laş zû bi zû bicedide, zû bi zû biherike xwîn di laş de. Em bêjin dîsa dibe alîkar te re nisba şekir di xwînê de kaçiya binezimîne. Ew dibe alîkar bi vê yekê re. Her wiha ji iltîhaba mefasila re kaçiya gelek jê dîsa bi kar tînin. Ew jî dibe wek mudadkî ji vê yekê re. Dihêle ku ew êşa di mefasila çê bibe sivik bibe. Em bêjin fêda talî ji darçînê re ew dihêle ku kolesterol kêm bibe di laş de. Tê zanîn ku gelek xwarinê me gelek kolesterol yan jî dohn wana tê de hene kaçiya. Ji ber wilo dema ku em darçînê vexwin ewa ya wê bibe alîkar bi me re ku ew kolesterola di laş de sivik bibe. Belê guhdarê me me da xuyanîkirin jî berî niha ku ewaya gelekî baş e ji şewbê re ji çi nexweşiyê ku em bêjin di cîhazê tenefusî çêdibe hûn ê bêjin wek xeltakê biçûçik ew bêhtir wê ji we re baş bi ku hûn bi kar bînin hûn kevçik hingiv tevlû Ribik kevçî ji darçînê hûn tev li hevdû bikin hûn vêna bixwin rojane sê sê roja ser hevdû wê ew bibe alîkar bi we re ku hûn ji wê êşa a di em bêjin di cîhazê tenefusî di çêbûyî yan jî ew şewba ku li cem we çêbûyî hûn jê xelas bin. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda em bi hêvîna ku we demek xweş bi me re derbas kiribe.